يلي علموا سيدايني عزيز يلي أكاديميسيين ومتفكرين طالبين يلي ليكولينيرو بنسكاري نيجا يلي روجنوان جرامبها يلي ميران مي عزيز ينج شار برشي كردستان شبلين دور جوالات جدا بوي بشتاري هديتنا عالمان يا شلمين دل إجابتي دعوتنا مكرنا منتر بخيراتن سرسلو سرچاواراتن Nevananên birêz, ezîzan, xoşewîstan, mamostanên xoşewîst li her çar parçeyê Kurdistan zor bi xêr bin, xweşxaltan kirin, gewretan kirin. Emsal jî beşdarê tan lew Kongreya Munteqayê Zaneyana maye fexr û rêz û şanaziyê boyê me. İnşallah lew yek bi roşeş ê me li xizmetî li êwe bi rêz û xoşewîstînin. Cüwe li sevincu tebînî û axaftina pirle serincekani êwe digrim zor spas ji bo amelebûn tan ya xwe bi xêr bin serçawa. Kürdistan'ın ve dünyanın dört bir tarafından davetimize icabet eden değerli alim ve seyircilerimiz, kıymetli akademisyen, araştırmacı ve yazarlarımız, çok değerli sivil toplum kuruluşu temsilcileri, değerli basın mensupları ve ekranları başında bizleri izleyen aziz kardeşlerim. Alimler ve Medreseler Birliği'nin bu yıl dördüncüsünü düzenlediği Alimler Buluşması programına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Jibeku peşkeşiya ve bernama giring biciyaniye em teşekkür spasiyen xo peşkeş dikin ji İttihad-ı Ulema ve Medarisa. Lewla ev hediyetin ucvaki ev demak ucbu ümmeta İslami tariti u tije zulme em têdene inşallah ve vesila ve nahi u musreti. Em hediyedarın van hediyetinin alim, akademisyen u mütefekkiran ve bela be tamamı ümmeta İslami u şöyle bile tamamı kurriya hunda kirne. Azadiya tamamen mazlum u müstez'afa, xelasiya tamamı esir u bindesta ancak bigeyiştina rezanın mina ve u bifikru ramanın veyi bi kıymet ağabere. Em bawerim ku piskirêkên nav ümmeta İslamê tije kiriye ancak di civînên alimê İslamê bi hevparkirina fikr û rêşandariyên zanayên wek hazirê vê civakê bêçareser kirin. Dîrok gelek caran şahidî kiriye ku alim û seydayên vê nîşander bi gernasî li pêşiya müstez'afan de çûne û wan û temamên mazlûma ji bindestî xelas kirine. Dîrok ew ê ev civîna han jî binivîsîne. Lewra alim û seydayên vêya hat bi armancekî mezin û muhîm hatine cem hev û ji bo pêşveçûna Müslümanên vêya erdê difikirin di axivin cehd û gayret edilin inşallah. Belê, civîna şaremîn hevdîtina aliman wê ti roj didome. Roja yekemîn li ser du beşa bêrûdar xistin. Di her du beşa da jî alim, akademisyen, lêkolîner û nivîskarên hêja li ser mijarên gelek girîng da êva axirin. Bernama şaremîn hevdîtina aliman wê bi tîlaveta Qur'ana Kerîm dest pê dike. Pişt ve danîşana sînevîzyonê çêdibe. Pişt vê danîşanê endamên İttihad-ı Ulema ve Medaris û mêvanên me yê hêja wê axaftina silardayîn li civata me bikin û bi vî şeklî em ê dest bi beşa yekemîn bikin. Belê, ji bo xwendina Qur'anê Kerîm em kekê Ömer Faruk Medenî dawetî pêşwerî dikin. Kemek. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين